Evînekî ji hev dûr. Hezkirinekî bê hevgihiştin. Serê sibê ye. Roj bi hemû bedewbûnê ji bin bandora şeva tarî der tê û hemû şewqa xwe li xwezayê belav dike. Pirincên rojê rûyê hemû gulan dialêsin. Stêrk û hêv têne temirandin û di ezmanê xwe de tê veşartin. Tê bîra te dema ku te ji min re digot, dema te xwest tu min hîs bikî û bi hemû xeyalên bedew bixemilînî û bînî ber çavê xwe. Piştre li ser bi ponicî û bêrîkirinê di dilê xwe de hinekî sar bikî. Xweziyên di dilê xwe de wekî dergûşekî di hêlanê de aş bikî. Wê demê di sehera sibekê de li derketina rojê, derkeve ciyekî bilind û bisekine. Çavê xwe bigire û li rojavayê binêre. Min bi hemû xeyalên bedew û neqişandî bine ber çavê xwe û piştre hemû daxwazên xwe li refê teyrên azadiyê bar ke û bixe oxira dilê xwe ber bi rojavayê bila biherikin wekî Dîcle û wekî Ferat. Ez ê bi wî awayî te li rojavayê hîs bikim û di xeyalên xwe de ez te hembêz bikim, te bêhn bikim, teyra xwe li çavên te binêrim û piştre bi bayê evîna te şewata di dilê xwe de hinekî sar bikim. Ez ê wê demê bi qêrînekî ji dil ve bikim qêrîn û ez ê bêjim. Delalo delalo min tu hîs kirî jiyana min Min tu hîs kirî dilê min min tu hîs kirî Ê niha ez hatim ciyekî bilind û mezin Xweza û roj bi hemû xweşikbûna xwe li min guhdarî dikin Ez çawa te hîs dikim. Çawa bêrîkirina te di dilê xwe de aş dikim, çawa hêvî û daxwazên xwe li teyrê azad bar dikim, çi bikim? Ew jî dixwazin bi dizika bibin şahidê evînekî ji hev dûr, bêrîkirinekî bê sînor, hezkirinekî bê dawî û hezkirinekî bê hevgihîştin. Çi bikim? Niha ez li rojavayê dinêrim û min çavê xwe girtiye. Tu jî çavê xwe bigire û di xeyalê xwe de min bixemilîne. Min li rojavayê hîs bike delala min. Min li rojavayê hîs bike evîna min.